بشتغله بلا دنیا دنگه تبرکه چی ما دیگری؟ دیگه بیز برای خود برای خود هوالی دیگه بسەدان ماڵباتێ دیلگرتیان چاولێرێکا زارۆکێن خوێنە پشتی لە هەفکردنا بیستونەهێ چلەیێ دناوبەرا قەسەدێ و حکوومەتا دەمکییا شامێدە پەیمانە کو هاتی ئیمزەکردن یەک جوان خەلان مەسەلەتا دیلگرتیا بوو لە هەتانها ئەف خەلا هەری گرنگیات vê hevpeymanê de li ser wê herdên hatiye cîbcîkirin û kezeba van zarok û dayîkan dişewite. Civanê ku temenê wî 4 sal bû bavê wî li Hesekê şehîd bû. Lê îro birawin daye û tu agahî li ser tu ne. Hema bêhna wî diçike û dibe bila birayê min vegere. Ev jî dayîka wan e. Leyla Silêman ku ev 6 salin hevjînê wê şehîd ketiye û îro jî perçeyek ji kezebayê winda ye. Çav ji hêstiran zûha bûne. Hema dibe bila kurê min û hevalên xwe li me vegerin. ام زاروکê xwe dibin em hevalî wî dibin em şehîdê xwe dibin qey heta kengî yani îro çil û yek rojê wanekê nizanim heyeta me çilo çû rojê me çilo derbas dibin em nizanin rojî bi ser me dehat par rojiyê digot emîka xwarlê çê bike zê bi me ji hevalê xwe re mê noqtê me bi hev re bixwin îsa rojiyê kes dîne bêje emîka xwarinê zê bi me ji hevalê xwe re Roja hevdê çileyê ji dêrhafir dawî car dengê kurê xwe dibihîze. Ew kurê konixuriyê mala wê bû û navê bavê xwe yê şehîd rakiribû. dixwest şopa bavê xwe bigirê min çend cara jê re got rastî min got tu biçûçkî hîn bimêne got emî bavêm şehîd e ez ê herim yani ber alem nebe kurê şehîd ciwan malê derûniştiye û çû kurê min dêrhafir bû yekê heybayekê çû dêrhafir herû me re diştexilî digot wedعê me xweş e tiştek nîne yekê heyva hevdeyê heybayekê me re ştexilî sibihê saet 11 20 deqe bû got emî bamê derkevin em ê bên ew axir îtisal bû û jîn gîvim ez tiştekî dî nemazanim ser kurê xwe saxa miriye birîndara tiştekî nizanim Kezeba vê dayîkê weke kezeba bi sedan dayîkê din îro dişewite. Li ser agirin sebr û tebata wan nemaye. Çav û guhê wan li qesedê ye. Bêkawê kengî wan zarokê wan ji nava destê hêzên hikûmeta Şamê û hin heşîrê Ereban xilas bikin.